Kesanek ku xisaretên dîn û dinyayê ne, caran desthilat pêkekî dide tê û ew jî jehra xwe datirêjin û caran jî ji bo derxistina navê xwe diçine serkaniya gundî. Li 11 Îlûna sala 2019 li ser şaşeka televîzyona kurdî li Duhokê, kesek bê şerm û tirs bêrêziyê hember ayînê pîrozê Îslamê diket. Paşan beşeka mamostayên ayînî û xelkê îmandar skala li ser Ebdal Nûrî tomar dikin. Lê cihê hêbetî ew bû piştî bûyîna 5 rojan, ewqafa Duhokê du mamostayên ayînî yên ku bi skalayê rabûyn, siza dan û ji witarbêjiyê ladan. Piştî înan û birneka zêde û maytêkirin dadgehê de, li roja 15 11 2020 ê dadgehê biryara bêtawaniya navbirî derkir. Lê piştî mamostayên ayînî biryara dadgehê temîz kirî, li roja dehî vê mehê navbirî bi sê mehên zîndanîkirinê hate sizadan. Lê li şîna zîndanîkirinê ew dê 270,000 dînaran bi tenê wekû siza detin. Me skalayek teqdîm kir li vêrê em sê çar pênc malayek tenê çûn pêş hemiya ve. Em teqrîben çar pênc careke hatine gazî kirin çûne mehkemê û heta ku mesela eva salek û tişteke bi ser ve çûy. İcraat heqê wî ewlîka hatine wergirtin û guhdarî bo axaftinê wî ew ê hatine gotin mesela ser İslamê û meşairê Misilmanan pê birîndar bûyn. Ew jî muhamî xwe girtin û dîfaa cî hate kirin û teqrîben beraeta wî cara ewlî hate dan ku esas ev fikra wî ya şexsî ye wî tehdayî ser çew diyane kirine û ewî îfadê xwe de hosa got got min behsî İslamê nekiriye min behsî mesela şaristaniyeta İslamê ya kirî طبعا deng û reng vîdeoyê heyn behsî İslamê kirî wekî hemî pê agedar bêjin vîd İslam nemînit vîd İslam nefî bit İslam bêjit ya ya in'aş ve cur'alê den yani ev neku tiştekî hosa yê berze ku heta المهم محكمة براءة wî da em nerazî bûn ser vê çend vê me tane li mehkemê da û me taleb kir ev temîzê sê hakim rîşnexar guhdariya îfa axaftinê wî kir dî kir wana got ev cerîme û vêtin ev mirove bête sizadan hakimî qirareka dî da piştî qirara her du hakima sizayekî malî rastî xerameka malî da. Mamostayên ayînî dene diyarkirin eger kesanek hebin ser yasayê û dadgehê de bin, ev e miletê Kurdê Musulman û xudan xîret pîç rengekî bêrêziyê hember Îslamê qebûl naket û li van tuxme mirovan jî xweş nabît. Bêrêzî miqabil her kesekî bitin. Wextê bête kirin ev bêrêziya enê qanûn qebîl nakitin. Û wekî te kerem kirî yanî nizba Îslamê an Musulmana di nav miletê me yê Kurd de gelek e. Şînîka mirovek bi ciretê bidite xwe û bêrêziyê miqabil Îslametiyê an Xwedê Teala an pêxemberê wê bikitin sallallahu aleyhi ve selleme an her pêxemberekî nik me Musulmana xeyr meqbûl e. Heker mesela ev rike mehkeme piştayî bigiritin yan jî dîfaê jî bikitin em Musulman dîfaê jî nakîn û Musulman razê nînin. Lewma şerîetê de lazim e mirov an ket kurdewariyê de lazim e mirov bi xîret bitin ser dînê xwe, ser namîsa xwe, ser miletê xwe. Piştî borîna salek û çar mehan û gîrokirina dadgehê û maytêkirina wastekariyê, du mahî car ew kesê bêrêzî hember Îslamê kirî li dîvbendê 372 şiyasa sizan Iraqê hate sizadan. Her çend e sizayekê sivik li ser hate dan, lê ew rastiye diyar bû ku ewqaf ji layê desthilatê ve tête birêvebirin û desthilat jî dijayetiyeka nerastaxwe ya Îslamê diket. Di beramber jî de kesên xwedan îman û wêrek amade ne van cûre mirova li cihê wan birawestînin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Duhok.